Tevî kêmbûna xwenîşandanan. Lê gelê Îranê nehatiye jibîrkirin. Ev e peyama Kongresê Amerîka bû, ewa tundûtîjiya rejîma Îranê dijî xwenîşanderan şermezar kirî. Em nikarîn bêdeng bîn. Bi derbaskirina vê biryarê em dibêjîn Amerîka digel gelê Îranê radiweste. Rêberê Olî yê Îranê bi çend demjimêran ji berî dengdanê nerazîbûna xwe diyar kir. Ayetullah Elî Xameneî bi riya Twitterê got, Îran miletê xwe ji Amerîka û Serok Trump baştir dinase. Lê endamên Kongresî dibêjin, ev biryare û her çi biryareka dî ya wekû vê li pêşerojê bête dan, nebû dijayetiya xelkê Îranê ye. In standing with the Iranian people. Rawestan gel xelkê Îranê divê em aşkira bikîn armanca cezayên Amerîka ne xelkê Îranê ye. Lê armanca wê rijêma stemkar e, ewa ne aramiyê peyda dike. Dengdana Kongresî li demekî hestiyar dêt. Li dema Serok Donald Trump dijî rêkeftina navokî ya sala 2015 radiwestit, ku li ser dema Serokê berê yê Amerîka Barack Obama hatibû îmzakirin û li meha 10 Serok Trumpî nexwest dubare baweriyê bide pêgiriya Îranê bi rêkeftinê. This president, this administration are. Ev serok û ev rêveberî bi duristî pêgirî hene bi danana sengî ya aboriya Amerîka bo cezakirina aboriya Îranê û em li gel Kongresê kar dikin bo gihiştina rêkeftineka nû û komeka nû ya cezayan ser Îranê. Xwenîşandan handerek û pêdiviyeka zor heye bo biryardanê li ser rêkeftina navokî û dergeh vekir bo bersiva Kongresî ya vê heftiyê. Ez digel nûnerên rêveberiya Trumpî kom bûm. Derbarê bawerî pêdana pêgiriya Îranê bi rêkeftinê, bi mercekê nebite zêdegavî bi ser rêkeftina navokî û bi hevkariyê ligel hevalbendên Amerîka. Digel lawazbûna xwenîşandanan şirovekar dibêjin bandora wê wê bo demekî dirêj bimîne. Dê wê karîgeriyeka demdirêj bi ser rejêmê hebet û êdî piştrast nabit. Ev bûyere bi yekcarî derbas bû. Xwenîşandan egereka dî didite Kongresî temaşay xalên lawazên diyên rêkeftinê bikin. In this house we are on both sides. Di vê civatê de em li du aliyên rêkeftinê radiwestîn. Lê em yekgirtî ne ku Îran ne hevalbenda Amerîka ye. Bi kêmî ve Komara Îslamî ne dosta Amerîka ye û ev civate çi caran razî nebûye li ser zêdegaviyên Îranê bi ser mafên mirovan. Aliyê digel rêkeftinê bi tenê ji ber sinûrdarkirina programê navokî ye. Biryara dawiyê li ser pêgiriya Îranê bi rêkeftina navokî û sinûrdarkirina çalakiyên wê dê bite mijara Kongresî li kombûnên meha Adara bêt. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.